Şingala Ciwana, Konferansa Sêyemîn a Ciwanên Şengalê li temamî mîvana pîroz bê, li serokatî pîroz bê, li şehîdên 74 fermana, li şehîdên Tevkera Azadiyê, li şehîdên ku xwîna xwe li Şengal rijandine em li wan pîroz dikin. Heval 2024 li we pîroz be. Destpêka sala nû ye. Lazim destpêka tekoşînek nû em dest pê bikin. Ya jî rêxistina xwe berfirehtir bikin. Çawa salên nuh dest pê kir, em jî rêxistinkirina xwe, tekoşîna xwe, berxwedaniya xwe wekî civaka Şengal, wekî ciwanên Şengal bi taybet em berfirehtir bikin. Ji ber dijmin destê wan nav me de ye. Heger dijmin em carekê ji derve lê binerin, lazim 10 çava jî em di hundir de lê binerin. Ji ber dijminê me di nav me de ye. Dixwazin rêxistina me û tekoşîna me û civaka me û çanda me tune bikin. Bes bi hêza ciwana, tekoşînkirina ciwana em ê destê wan qut bikin. Çi civak be, çi rêxistin be, çi ol û bawerî be, ciwan her tim li hemberî qirkirinê û zulmê radibin. Di Şengal de jî 2014 ciwana li hemberî zulmê, li hemberî fermanê, li hemberî qirkirinê rabûn û pêşî li dijmin girtin, rêxistina xwe ava kirin. Şengal wê mînaka Iraqê be. Şengal wê destûrê Iraqê biguhere. Ji zulmê, ji dagirkeriyê wê bike demokratî. Wê netewa demokratîk belav bike. Ew jî bi hêza ciwana wê were ava kirin. Ji ber wekî serokatî dibêje me bi ciwantî dest pê kir, em ê ciwantî jî bi ser bixin. 2014 me bi ciwantî dest pê kir, me şer kir, me berxwedanî kir. Em ê dîsa jî rêxistin bikin, em ê ava bikin, em ê wekheviyê çê bikin. Hevalên hêja, divê em zanibin dijmin çi halî bi wê karibin wê bixwazin vê rêxistina me tune bikin. Bi taybet ciwana. Ji ber hêza ciwana wekî kelemekê di çavê dijmin de ye. Ê şer û berxwedanî û rêxistinkirinê dikin ciwan in. Hevalên vê derê hazir piraniya wan ciwan in. Heta ji me bê ji bo rêxistinkirina ciwana di Şengal de taybet û ji bo Iraqê temamî jî wekî rêveberiya xweser wê piştgiriya wan bi heta dawî. Ji ber em jî hêza xwe ji wan digirin. Heger ciwan tune bi rêxistina me seqet dimînin. Heger hêza ciwana kêm be em seqet dimînin. Ciwan li vê derê konferansê xwe yê sêyemîn li dar dixin. Di wextekî de ku berî 4 sala di 14 mehê de 4 hevalên ciwan destê dijmin şehîd bûne. Em heval Zerdeşt, heval Çîlo, heval Ezdîn, heval Pîr Heyder em bi bîr tînin. Ji ber du rojên din em bêjin bîranîna şehadeta wan in. Di şexsê va şehîda de, di şexsê hevalên hazir de em vê konferansê dîsa li mîvanê hazir li her kesî ku li hemberî zulmiyê, li hemberî dagirkeriyê disekine em pîroz dikin. Dîsa jî em serokatî pîroz dikin. Hêviya ku di vê konferansê de hinek biryarên bên girtin, em karibin rêxistina xwe berfirehtir bikin, em bibin kilîta serkeftinê ji bo Iraqê temamî, ne ji bo Şengal li tenê. Dîsa jî ev konferans li we pîroz be, hêviya serkeftinê ji bo ciwana û gelê Şengal dixwazim. Em ji bo hemû mêvanên ku ji derve de hatine û mêvanên ku niha li vir derê hazir bûne em pêşkêş dikin. Bi taybet mêvanên ku ji derve de hatine, ji Mûsilê, ji Bexdayê û ji deverê cuda cuda hatine, em destpêkên wan pîroz dikin. Vê konferansa ciwana ya siyemîn serî de em Rêber Apo, hemû şehîdên şoreşê û hemû însanê ku ji bo. Ji bo hemû ciwanên Êzidxanê. Di pêvajoyekî wisa de konferansekî bi vî rengî derxistin bi rastî jî bersivekî herî mezin e li hemberî dijmin. Em wekî ciwanên Êzidxanê hîn zêdetir tekoşîna xwe xurt kirin, hêza xwe û quweta xwe mezintir kirin erkê me hemû ye. Ciwanên me yên hêja û delal em dibêjin dubare konferansa pîroz dikin. Her xebatekî ku yê fikrî em didin meşandin gavekî hîn xurttir ber bi azadiyê ve em dimeşin. Ji bo wê dubare em dibêjin em vê konferansê li Rêber Apo, li hemû hevalên şehîd û li hemû gelê xwe yê welatparêz em pîroz dikin û em dibêjin Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, şehîd namirin. Erka ciwanên Êzdî ye, erka ciwanê Şengalê ye, YBŞ'ê, YJŞ'ê, Asayîşa Êzdixanê mezin bike. Erka ciwanên Şengalê ye pêşiya koçberiyê bigirin. Erka ciwanê Şengalê ye Şengalê rêxistin bikin. Erka ciwanên Şengalê ye li beramberî nejetperestiyê unsuriyetê derbikevin. Ji bo biratiya gelan, ji bo pêkvejiyanê, ji bo jiyanekî aştî, jiyanekî bi wekhevî, jiyanekî bi hizkirin, jiyanekî bi aram tekoşîn bikin. Ji bo ku em karibin di Şengalekî xweser de jiyan bikin, mafê jin tê de hebe, mafê ciwana tê de hebe, mafê zaroka tê de hebe, mafê kalemêra tê de hebe, mafê hemû pêkhateya tê de hebe, lazim e berî her tiştî em li tifaqa civakê bigerin. Tifaqa civaka Êzdî erka ciwanê Şengalê ye. Hevala hemiyan nav axaftina xwe de got, Serokatî dibêje me bi ciwantî dest pê kir, em ê bi ciwantî ser bikevin. Ji bo wê em ê Şengal bi ciwantî ava bikin. Em ê Şengal bi ciwana rêxistin bikin. Em ê tekoşîna Şengalê bi ciwanan mezin bikin. Îro êrişê ku li ser ciwana tê meşandin êrişekî pir qirêj e. Li ser sosyal medya êriş li ser ciwana tê meşandin. Nuqta de'fê ku li ba me heye tê şixulandin. Ji bo wê lazim e li her alî de em hişyar bin. Em xwe perwerde bikin, em xwe zane bikin, em xwe rêxistin bikin, em li hemû aliya de di nava hişyariyê de bin. Em ji bo xwe ji fermana biparêzin. Erka xwe ya xwe ji fermana parastin em perwerdeyê xwe di wê astê de bivînin. Ji ber îro şerekî taybet li ser me tê meşandin. Şerê ku taybet li ser me tê meşandin bêguman ew şer şerê qirkirinê ye. Heger dijmin me koçber dike ev şerekî taybet e, ev jî ferman e. Heger dijmin me ji me bêxîret dike, dihêle ku em 24 saeta li ser telefona bin, xeyalê me, xewnê me, keda me hemû bi telefona ve girêdayî be, ew jî muxetetekî ji qirkirinê û ji fermanê pîstir e. Ji bo wê baweriya me bi ciwanê Şengalê heye. Em ê ciwanên Êzdî destê xwe têxin destê ciwanên Ereb û tevahî pêkhateyê Şengalê, em ê Şengalekî xweser û Şengalekî ku cihê her kesî tê de hebe ava bikin. Li vê derê em weke tevgera jin heta talî çi bikeve ser milê me ji bo rêxistinkirina ciwana, ji bo xurtkirina ciwana, ji bo pêşketina ciwana em ê pêk bînin. Em dibêjin serkeftin a Şengalê ye, bijî berxwedana Şengalê, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Li derê were xwendin. Ji ber rastiyekî min heye, her kes li vê derê jiyan dike, her kes li gorî rastiya xwe, li gorî mafê xwe li ser vê axê jiyan bike. Ne tenê em Êzdî jiyan bikin, ne tenê Ereb jiyan bikin. Yek serdest û yek bindest nabe. Yek muwatinê dereca yek be û yek muwatinê dereca du duê be nabe. Lazim e her kes wekhevî li vê derê jiyan bike. Ji bo wê ez dixwazim vê bêjim. Erkekî mezin li ser milê ciwana heye. Bela ciwanê me Şengalê me baş bizane. Mezin.